Gelî temaşevana bi xêra xwe vê weşanê ji hevalê xwe re bişênin. Bismillahirrahmanirrahim. Suretê Beqera ayet 195. Rabbê alemê dibêje çi? Bismillahirrahmanirrahim. Ve enfiqû fî sebîlillah. Diriya Allah da xerc bikin, binifiqênin, mesref bikin, bela bikin. Çi dibê bila bibê? Te ilm Xwedê Teala daye te, te ilm dizanê. Xwedê Teala ilm daye te, wî ilmî diriya Xwedê da xerc bika, bela bika. Xwedê Teala mal daye te, wî malê xwe diriya Xwedê da binifiqêne. Di xizmeta fî sebîlillah diriya Îslamê da. Xwedê Teala aqil daye te, hiş û zekawet daye te, wê zekaweta xwe diriya Allah da bişixulêne. Yanî bê Xwedê Teala çi daye te, Diriya Allah da. Qeweta bedenê daye ta. Wê qewetê diriya Allah da binfiqênin. Ne yanî ne pere tenê. Pere jî qenciya Allah a ku daye ma. Ev qewet jî qenciya Allah a. Diriya Allah da binfiqênin. Xwe Teala niha ev înternet daye ma. Vê înternetê, va gigabaytê înternetê, vê şarza telefona xwe diriya fîsebîlillah de xerc bikin. Ne ku hûn vê Facebookê, vê înternetê hemûa di tiştê lexo û pûç û beredayî û kelevajî û heram û bêemriya Xwedê de em xerc bikin. Ve enfîqû fî sebîlillahî Di riya Allah de binfiqênin, xerc bikin. Fî sebîlillah yanî ji bo hakimiyeta dînê Allah, ji bo pêşketina qanûn û nîzama Rebbil Alemîn binfiqênin, xerc bikin. Wela tulqû bieydîkum île tehlûketî û bi destê xwe bi nefsa xwe xwe nabêjine tehlûkê de. Tişta tehlûke bê xwe bi destê xwe xwe nabêjinê de. Tehlûke çi ya? Tehlûke ew e ku tu ji riya Allah xwe bidê paş. Dibê wela ez vî tiştê henê fî sebîlîllah nakim, dibê ku belakek werê serê min dunyewî yan menfîeteke dunyewî ji destê min derkevê. Ha ev tehlûke ye. Hinek kes gotin em naçine herbê. Di zamanê Pêxember de aleyhissalatu vesselam Pêxember aleyhissalatu vesselam Wextê ku hinek pêre neçûne herbê, Xwe Teala ev ayet nazil kir. Got wela tulqu biaydîkum île tehlûketî. Xwe bi destê xwe xwe navêjine tehlûkê. Yanî ev neçûndina we ya herbê ku hûn naçine herbê ew tehlûke ye. Tehlûke ne ew e ku tu bê wela ez naçim ez ê li mala xwe rûnim. Na na ez ê herme herbê ez herme herbê tehlûkeyê nexwe ez ê li mala xwe rûnim daqa ne tiştek ji min e wê. Got tu neçê tehlûka mezin ev e. Tehlûka mezin çi ye? Got misliman xwe berdine erdê û cîhadê nekin. Ha ev e tehlûka mezin. Wexta got îro gelek cara Yek ji bo fîsebîllah, ji bo Allah, ji bo Xuda tiştekî dike, gotinekê dibêjê, li hember zalimekî gotineke rastiyê dibêjê, gelek mislimanê nezan jê re dibêjin yaw dibê ma ne Xwedê gotiye xwe nabêje tehlûkê de, tu çima xwe bi destê xwe xwe tabêje tehlûkê? Yaw tehlûke ew e ku tu neştexilî, tehlûke ew e ku tu ayetê Xwedê nebêjê. Tehlûke ne got yanî gotibê ku ez bêjim îdî wê belake kê serê min. Belaya mezin ew e ku tu hûn behesênin. Îro em misliman alema îslamê yanî got milet Rojhilata Navîn got bê em misliman in. Çima ev qe herb û kuştin û û nexweşî di nav va de ya? Ji bo ku me misliman e me dev ji cîhadê qera me ji kîtaba Allah qanûna û nîzama wî qeriya û me pey qanûnê Ewropayê em ketin, ava êdî loma Xwe Teala belaya mezin ser me de şiyan. Tehlûka mezin ew e ku me mislimanan me dev ji cîhadê qera. Wa ehsînû û qenciyê bikin. Înnallaha yuhibbul muhsinîn. Muheqeq Allah hej kesê muhsin dike, ê ku îhsanê, qenciyê dikin. Muhsin, tişta qenc û baş, tişta spehî. Îhsan çi ye? Weke ku di hedîsekê de Pêxember eleyhîsselatu weselam wextê ku Cebraîl tê cemê dipirsê, Ma îman çi ye? Îslam çi ye? Îhsan çi ye? Îhsan çi ye? Dibê ew e ku tu îbadet ji Allah re bikê her wekî ku tu wî dibînê. Her çiqa tu wî nebînê jî ew te dibînê. Yanî her tim bêje bê wela Allah celle celaluhu min dibînê. Weke ku ez wî dibînim, ez ê jê re taet û îbadet bikim. Ha van kesê ku her tim bi vî hawayî îbadet û taet ji Allah re bikin, ji wan re tê gotin muhsin, ha Xwe Teala hej muhsina dike. Naxwe divê ku em her tim qenciyê bikin. Yanî îbadet ji Allah re bikin bi her hawayî ku em wî dibînin her çiqa em wî nebînin jî ew me dibînê. Weke ku niha li şirketekê li fabrîqekê me dişixulê wextê ku me bi çav patronê wê şirketê dikeve me bêhtir xwe didê îş. Wextê ku tirsa Xwedê hebe patron ne li wir jî bê te bê wela ez xayîntiyê di îşê wî de nakim. Îşê min çi ye ez ê bikim. Lê wextê ku tirsa Xwedê nebe, bi çav wî patronî ket wê şixulê. Patron çû wê xwe berdê erdê, îş nake. Êdî hemû tişt wilo ye. Mesela çi heramî hate pêşiya te nebe wela kes nîna. Min nabînê bê Allah min dibînê. Ferzek hate pêşiya te wê ferzê bika. Allah te dibînê. Erê. Naxwe Allah heşkê dike Innallaha yuhibbul muhsinîn. Allah heş kesê ku îhsanê dikin. Îhsan çi ya? Tişta ku Îslam qebûl dike, hecê dike, her wekî ku Allah me dibînê em wilo îbadet û taet ji Xwedê re bikin. Sûretê Beqere dîsa ayet 222. Bismillahirrahmanirrahim. Ve yeselûneke anil mehîzî. Evana tên Pirsa heyzê ji te dikin. Ka heyz çi ya? Qul tu bêje ya Muhammed huwa ezen. Ev heyz, heyzê pîrekê, ev xwînê adetê, ev êşek a. Ezîyetek a. Ji diya me Hewa dest pê kiriye û heta qiyametê Xwedê Teala ev li pîreka peyde kiriye. Êşek a. Weke qolincekê ye, êşekê ye. Fe'tezîlun nîsa fil mehîzî. Naxwe gelî bawermenda di heyzê de xweşpîrekê xwe xwe dûr bikin. Yanî dûrkirina elaqe û têkiliya cinsî. Ne ku yanî dest nediyê de, di rex de nenûra, di berê wê de neraza, mana wê ne ev a. Xwe ji pîrekê dûr bikin yanî têkilî û eleqa cinsî pê re nekin, heram a. Lê belê dikarê li ber rûnê, direx de rûnê, dest bidine hev, xwarina destê wê tu bixwê, yanî wekî dî paqij e yanî. Wela teqrebûhunne nêzîkî wan nebin yanî têkilî û eleqa cinsî bi pîrekê heyzê re nekin heta yethurna heta ku tahir bibin yanî ji heyzê tahir bibin û herin îdî xwe bişon. Heta xwe neşon jî dîsa dest destdan kêr nayê. Heram a. Feîza tetehherna wextê ku êdî çûn xwe tahir kirin, xwe paqij kirin, xwe ji heyzê şiştin, fe'tûhunne min heyzû emerekumullah nêzîkî pîrekê xwe bibin, têkilî û eleqeya cinsî êdî serbest a, di wî cihê ku Xwedê Teala emr û ferman pê kiriya, ku Xwedê Teala Serbest kiriya, got dera go, Xwedê Teala ji me re helal û serbest kiriya, emr û ferman pê kiriya. Min heysu emerakumullah, wî cihê go Allah emrê we pê kiriye got çi ya? Got dera go zarok lê şîn didê, divê go têkilî û elaqeya cinsî bûrde bê, got ji xeynî wê bi ti deverê dinê de heram a, laneta Xwedê li wan kesa ya go bi pîreka xwe re ne di wî cihê go Xwedê emir kirî de têkilî û eleqeya cinsî go werê kirin bikin laneta Xwedê li ser va kesa ye. Innallaha yuhibbut tewwabîn ve yuhibbul mutetehhirîn. Muheqeq Allah hej wan kesê go zehf tewbe dikin û hej wan kesê go xwe tahir û paqij dikin. Paqijiya bedenê. Xwe ji cenabetiyê paqij bikin. Xwe ji qirêjî û necasetê paqij bikin. Çekê wa, cilê wa paqij bin, bedena wa paqij bê. Ji pa manewî jî paqij bê, ne bi cenabet bûn, ne di heyza de bin. Piştî ku heyz ziwa bû, bila rê xwe bişivê. Bi cenabetiyê nemênê. Ha Xwe Teala hej kesê ku Tewbe dikin, yanî poşman dibin, divegerine bal Allah ve û xwe tahir û paqij dikin. Naxwe xwe Teala hej muhsina dike, hej tewbekara dike û hej ê ku xwe tahir û paqij dikin. Belê. Naxwe xwe Teala dibê ê ku tewbe bike. Yanî însan wê guneh jê peyde bibin. Nabe ji binî guneha nekin. Ne mumkun e. Ê ku guneha nakin melayket in û pêxember in. Ev guneha nakin. Yanî te guneh kir jî poşman bibe û tewbe bike bal Allah ve. Belê gelî temaşevana pirsê we çê dibin rasta em ê înşallah li pirsê we jî vegerin lê belê ka em hinek van ayeta em bêjin înşallah em ê li pirsê we jî vegerin.